Te hez dikir zarokên te jî şopa Mihemed Şêxo baş. Belê gelek. Ez hemû jî na hunermend Ez bi hêvî me berê wala ez bi hêvî me gelekî zarokên me şopa xwe bavê xwe bigirin û bidin ser riyê wî. Bikaribin. Her nika her kesê nikaribin Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo tenê keye. Bes her rê wî qut nebe û wek neyê ji bîr kirin xweş e. Mir xweş e. Diya Felek Nesrîn Xan, Nesrîn Xanim niha ez bibêjim belkî ji te re hinekî giran were. Çi tiştê herî xweş di navbera te û Mihemed Şêxo de niha tê bîra te? Ku tu caran tu bibêjî ez ji bîr nakim. Ji xeynî wê xewna ku we dîtiye, ji xeynî roja ku hatiye tu xwestiye wek xwezgînî yanî tu bîranîneke wisa xweş qet Bîranînek belkî ev nebe hest min girêdayî bê bes ew her xweş bûna min kî rojêk Mihemed Şêxo vegeriya Qamişlo. Ew gelkî ji min xweş bû vegeriya welatê xwe yanî Mihemed Şêxo neh sal li Îran ma em heft sal bi hev re mayn. Du sal li Mehabatê mabî berê em hevdu nas kirin bizewicîn. Her û her çi Eyd û Erefatê, çi şahiyek hebî û çi cejnek hebî Mihemed Şêxo tê xemgîn bî. Raj tembûra xwe distira ta sê çar roje dernediket li hindir. Carna belkî 10 roj 15 roj neçû mal bavê xwe te pê girêdabî. Bes wir her ji min xweş ew rojeke Mihemed Şêxo vegeriya Qamişlo. Te pir xweş. Pir xweş. Ez min nizanim bi min zehmet e. Ew her ji min digot ji te zehmet e. Tu qet aciz nebûyî. Mîvan dihatin û diçûn û dewletê astengî ji Mihemed Şêxo re derdixistin û problem derdixistin. Feqîrî jî hebû yanî li kêleka wê feqîrî jî hebû em behsa wê jî bikin. Te qet nedigot ev çi hal ez tê de me. Na. Hinek caran. Na. Tu vê nedihesî? Na. Rewşa we ya madî gelekî xerab. Gelekî. Neyê gotin. Bi qasî ku min dibihîst. Qet kesekî hewl neda alîkariya we bike. Ew bi xwe nedixwest. Mihemed Şêxo nedixwest. Na, Mihemed Şêxo nedixwest. Yanî tu bihatayî mala Mihemed Şêxo xingî, tu derbazî mala Mihemed Şêxo malek dewlemend e, malek xwedê erd û jiyan e, maaş e. Qet leyîna xwe dernexist ke ez ez bi hacet im. Dida netisim. Ev gelek Mihemed Şêxo bi ê rengî nas kiribû. Hûn kirê kirê. Na em hatin Qamişlo Cemala Xezûr xwe, Cemal Babî. Cemala. Piştî demek xaniyek ji xwe kirî li Hare Xerbî pişt Camiyê Qasim. Heriş kanîn. Alîkarî kirin. Parê na perê berê piçik alîkarî kirin bes em xirada xwe li wek tiştek hebî li Îran min firot em hatîn. Ew pere bi min re bî piçik zêrê min hebî. Wezîr ji te zêrê xwe jî. Ew hatin vê dikê hatin Qamişlo yanî wek tu bêjî xelat ji min re anî. Ne min bi xwe re anî li wê dikê. Çitek malê wî alîkarî bihaştê hebî. Gazinên wî çi bûn ji Kurdan? Gazinek bi ziman nedidan. Nedigot? Na. Eger te kar bi xwe ser stran û bi tembûr avaz digot. Bes her çi gazin ji milet nedikir. Bi qasî ku te jê dibîst. Ji te re digot na. Ew dixwast. Yani Mihemed Şêxo eşkere nekiribe ji her kesî re Ew tiştek ji xwe re nedixwast. Tiştek ji xwe re nedixwast. Ew her dixwast tu bijî cîvê a neh destpêkê mezin dibûn bi kurdayetî xwe bihesin. Çişt nagir şaşetî naw însana heye ew bidin alî. Însanek rast bûn û xebatkar bûn ji milet welatê xwe. Mesela ew ne razî bûya jiyana xwe. Tu bikene însanê taqet Taqet însan pir zehmet e. Însan çiqas xurt be, çiqas razî be jiyana xwe de her û her hindirê xwe de dêşe. Kes bo wê şê nahise. Nahise. Na. Navbera wî û zarokan çawa bû? Zarokî çaxê gelkî zarok bû. Baş bû. Baş bû. Bes ew piranî hej felekê dikir. Felek keçika me yê mezin. Keça yekemîn ku bi navê bavê Felek jî tê naskirin. Ew gelekî hez lê dikir. Brûskê Ibrahîm ne gelekî. Bêtir ji keçan hez dikir yan ji lawan? Ew nizanim çima ji felek navê kir felek ji bo feleka lê me geriyaye. Ew kir felek ya keçik bû ew hez lê dikir. Yanî gelekî gelekî felek cem bavê xwe delalî bû. Hezkirina bavê xwe. Eger pevçûnek navbera te û wî derketa li ser çi derdiket? Ew girê cana bêhna wî teng dibû. Bêhna wî teng dibû? Carna bêhna wî teng bû, qehr xwe ser min vala dikir û min jî tehemul dikir. Bêdeng dibû? Bêhna min fire dibû. Carna bêhna min fire dibû, bêhna wî teng dibû. Carna bêhna wî teng dibû, bêhna min fire dibû. Te şerê çi dikir? Te çi dikir sebeb şerê Mihemed Şêxo dikir? Jin pir sebeban derdixe lê te ji bo şer derkeve. Te çi dikire sebeb ji bo şer derxî? Caran min bêriya malbavê xwe dikir. Wê demê jî telefon û ew. Telefon tune bî, mektûbê me heta teqrîben mal bavê min piştî ez hatim telefon tune bî û mektûb jî qetan de nedihiştin bigihê me. Ne ji alî mal bavê min ne ji malê aliyê min de. Mal bavê min fikra ez mirî me yanî çûme. Piştî çend salan? Piştî şeş heft salan. Mektûb nehat tune bî. Carna ez gîriya min ez aciz dibîm ez. Çi dikir Mihemed Şêxo wê demê? Ji min digot na digot min ji te gotibî wê xerîbî zehmet e. Erê berê wextê em li Îranê min ji min got xerîbî zehmet e dike tu qebûl bikî te yani tu ew li xwe xurt kî bes zilam nikarin ber xerîbiyê tehemul bikin. Te piştî çend salan çû malbata xwe dît? 23 salan. Piştî 23 salan. Dî we hev nas nedikir? Na. Nas nedikir. Ez xwa min birê min, lawkê xwa min piştî Mihemed Şêxo hatin ji bo şûna Mihemed Şêxo. Piştî wê min xwa xwe nas kir bes lawkê birê min pêr hatî min ew nas nekir. Ji çi aciz dibû Mihemed Şêxo bêtir? Çi dihîşt ku Mihemed Şêxo aciz bibe, biqehire? Pir dirêj bû. Însanê dirêj zû zû naqehirin. Zû naqehirin. Mihemed Şêxo ya ji yek ji wan kesan bû ku zû neqehire. Ew belkî çitê şaşî didît gelekî car diqehirî. Te tiştek kiriye li hember Mihemed Şêxo tu poşman bî Nesrîn Xanim? Na. Ez ê heta sax bim ez ê bikim ez poşman nabim. Heta rih li min hebe her û her poşman nabim. Yanî meselen te rojekê ew êşandibe tu bibêjî xwezî min bi vî rengî Mihemed Şêxo neêşandiba. Mero kare bipirse xwezî sax bûya tu jê bipirsiyayê min jê re gotî ya ne. Hezkirina we heta dawî berdewam kir. Heta dawî berdewam. Heta roja îro berdewam e. Yanî Mihemed Şêxo ne tenê li cem te belkî hezkirî bît. Hezkirina te bêguman li hember Mihemed Şêxo pir taybet ye. Lê hunermendekî wisa ye ku di dilê her kesî de hezkirinek li hember Mihemed Şêxo heye. Ez wilo dibînim. Diçî ku derê suretê wî dibînî, dengê wî dibîsî. Hema bîranîna wî wextê em çûn Çûn bîranînê Adarê li gelek bajara dihatin û yenî ji sibehê dest pê kir heta êvarî dihatin ser gora wî û bi stranê wî bi deng û awazê wî ev çitahan min didît yenî ev wextê çûam sala yekemîn wextê hat veşartin zarok bûm çûçik bûm piştî çend sala çûm zewicîne her zarokê xwe ji xwe tînin min wan nas dikir ev cihê serbilendî û serfiraziyê ji min re. Tiştek dilê te de mabe ku te ji bo Mihemed Şêxo gotibe, yanî te xwestibe bibêjî, xwestibe bikî. Ew xwast, xwasteka min ew bû ke min dixwast ev rojek ana em tê de ne, Kurdistan serbest bûye, miletek azad bûne. Min dixwast ew çitahan bibîne, mixabin. Nehat dîtin. Nehat dîtin. Qet we hewl neda hûn werin Ewropa? Ew gelek. Min li vir bihîst dibihîst ku gelekan daxwaz kiriye wî bînin Ewropa nehatiye. Tiştekî wisa heye? Belê belê. Jê daxwaz kirin. Gelek cara Çima nehat Nesrîn Xanim? Ew bi welatê bi welatê xwe razî bû. Qamişlo. Feqîr bû jî ema yanî rewşa we jî pir xerab bû. Alî madî de xerab bû, cih tune bû, dewletê astengî çêdikirin. Yanî Ji we re ne baştir bûn bihatin Ewropa? Ew li başî jiyana xwe nedigeriya. Hevê Qamişlo berdaye. Venegeriya Qamişlo belkî ne ew Mihemed Şêxo ye, belkî jî nikarîbî ew hest ana hestê min belkî ne wek ana ez li Qamişlo bûm. Mero yanî rastî yanî ziman ew hestê li Qamişlo pêgiredabî yanî pir xweşî bû jê re. Yanî zehmetê Mihemed Şêxo li Qamişlo derkeve. Bê zehmetî pir bê zehmetî. Tu wesiyetî taybetî yên Mihemed Şêxo hebûn? Ew negeya wesîtî bike. Negeya? Negeya. Nesrîn xanim pirsên min ev bûn. Belê. Pirseke ku te xwestibe ji te bikim, te hez kiribe li ser Mihemed Şêxo bêjî. Ez divî mana Kurdistanê Başûr serbest e û azad e. Bes erê min bîstiyo ke şarê bi navê Mihemed Şêxo hatî danîn li Duhokê. Bes Mihemed Şêxo Ji xwe ez bêjim Mestir e, mestir û bilindtir e. Yanî tu dixwazî çi ji bo Mihemed Şêxo were kirin? Tiştekî ku di dilê Mihemed Şêxo de weke hesretekê mabe yan jî tu hez dikî ji bo Mihemed Şêxo were kirin? Wekû ez hez dikim, ez nizanim ew hezkirina Mihemed Şêxo, wekû ez hez dikim, ez dixwazim tiştek bi navê bê danîn. Li Kurdistanê? Belê. Wek zankahê, wek nexweşxaneyek, wek çitek Dezgeheke hunerî. Dezgahek hunerî bê, wek a roşenbîrî bê. Ev çitan ez belek me anî ziman min gotiye bes Hêvî dikim. Hêvî dikim cî bi cê bê. Bibîsin dengê te û yanî tiştekî layiqî Mihemed Şêxo were çêkirin. Belê. Pir kêfxweş bûm bi rastî min nas kirî her min dixwest ez Diya Felek, Nesrîn Xanim, xanima Mihemed Şêxo bibînim rû bi rû hevpeyvînekê li gel çê bikim. Hinek tiştan di derheqê Mihemed Şêxo ne weke hunermend, min xwest Mihemed Şêxo weke însan nas bikim yanî însanekî çawa bû. Gelekî spas dikim. Spas ji bo hat. Mala we eva ku em li mala xwe kirin. Em hatina we kêfxweş bûn. Spas ji bo hatina we, ji bo kameravan, ji bo her çar parçeyê Kurdistan rêz û silav germ germ vir heta û silavek ji riyê wer dişînim ji malbatê bavê xwe re û ji Gumbedê Kavos rêzim ji war heye û silavek taybet ji Qamişlo ji malbatê Mihemed Şêxo re ji dost û cîrana. Spas ji we re bi hatina ser bin ser çava. Spas. Belê temaşevanên hêja li vê derê jî em gihîştin dawiya programekê ji programa Ezmûn me em bûn mîvanê xanima Mihemed Şêxo, Nesrîn Xanim, Diya Felekê heta careke din her şad û bextewar bin. Êvar baş. Xwe hafîz.